Navê min Sabahattin İksen. 1970 doğumluyum. 47 yaşındayım. İlkokul 5. bitirdim. Navê Cowicê Dejwara Cowika Pîrelçî. Yek hebiye navê wî Bekir bûye. Çiya gund kî tê di nêrek wê dengê yekî tê ku dengê ecinîkî tê ku ji qîzarika xwecira dibe megîrî law dibe ez ê sibê herim filan derê bûka Bekir heye doxin wê biçe ez ê herim wê wextê pilorê jê re çêkên pîrek bidinê çê kepçiyê ewilî ne ê didiya ez ê kepçeyê di diyare bibe mûkî ez ê herim çem mizikê wê ez ê bi dir gurçikê wê ji te re bînim bên. Dibe ew wisa dibêje Bekir jî guhdarî dike ku bûk jî bûka wî ye. Tê ba malê ji pîreka xwe re dibe zarê pîrê dibe bûka me çi ye razê dibe wela sibê bûka te razê. Dibe ku we pilor çêkir gazê min ki pilorê nedine çi heta tê. Eman yeman dibe tim mervê ev pîrek min dilê çi îcat benedî xedîrê bûkê rabû pilor da bûka xwe. Dibe ez ji we re dibêjim vegaba qehwê raza dohim çin û pilorê we de gazê min çin. Bekir gotê ku bûka wî ra dide pilorê çê dikin pîrek gazî tînekê tîne tê kepçiyê ewilî dide çê ê didiya ê sisiya ra dibe diçe hevanê. Diçe hevanê dibe hevanê digîre bi şibika lêrxe dibe li min mexe dibe li min tobe. Tîne tê wê pîrelçê sêra batatê digire. Li ba xwe dihêle şûjin kî bi bervirî wê ve da tîne ji demir dibên ditirsin sêra we demir li betal dibe. Dibe li wê derê sekîne maliya wat çe xwarina wat çê dike. Hevîrê wat çê dike nanê wat dibêje nanê wê bi destê wê bereçetê de destê ejiniya. Dibe li balê sekîne çend sala dibîne û Bekir jê re gotiye binêre zireta merkube te tobekê ti qaşî zireta min nebî. Tobekê gotiye qaşî zireta te hebê li kube li bin tobe qaşî namêkê. Li mala Bekir sekîne nanê wî dipêje xwarina wî dipêje rokî Bekir pîrekê wan ne li malin zarok li ba malê ne evyanê li ba malê ye dibe îro zaroka re dibe şika were ez îro ji werekî lorkî çêkim ez herî wekî lorkî bidim me ew min bên avî tiştê berdirê me ji berdirê me derxin. Navê wê jî nabêje nikare bêje. Dibe zaroka rekî lora çêtiye nan herîkê dide wa dibe hûn avîka hûn ji berdirê me biçin dibe zarok radibin vê şûjina hanê ji berdirê wê tiye sêra wê betal dibe. Sêra wê îcat dîsa betal be dibe ew dibe giba ku jî dervixe dîsa diçe dîce di rebe diçe Bekir tê ji Bekir re dibe Bekir bi xatirê te dibe ê min base. Bekir dibêje mişterek gotiye zirriyeta min li kube te tobekê dibe li min tobe ku heta zirriyeta te jî hebe ku ez êdî qaşî milletê te bimin li min tobe min tobe çi ye bi xatirê te û ji balê diçe coka min jî qehrî.